Êzdiyan jî wekû gelek olên dî çendîn tiştên destnîşankirî di pîroz li nav de heyne. Ji wan jî sirûştî ne yan jî di olî ne û her wisanê di komelayetî ne. Lê ew tiştên olî ku di pîroz nav Êzdiyan de di qewl û beytên wan de behs hatiye kirin, ew tişt wekû hêlên sor tên destnîşankirin. Di Êzidxanê de vê carê em ê behsa wan tiştên pîroz li nav Êzdiyan de bikin. Mîtolojiya Êzdiya ku di bîr û bawerê Êzdiya de me gelek tiştî pîroz hene. Hene girêdayî tebîetê ve, hene girêdayî jiyana rojane, hene girêdayî civakî ve, hene me dar hene, me me xas û milyaket hene pîroz. Ev tiştê tosat giring in wek pîroz in. Wekû xwedênasî, me xwedênasî heye, roj û heyf, Roj û heyf pîrozin çarşem yanî roja çarşemê ye pîroz e. Morkirin tiştekî pîroz e. Morkirin bi ava kaniya spî tiştekî pîroz e. Me darê pîroz jî hene weke dara zergwîzê ye. Ev dareke pîroz e bîrûbarê me de. Her wisa xerqa xerqa me heye. Dayik û bab dayik û bab pîroz in. Rêzgirtina dayik û baba heft milyaket ew jî pîroz in. Peyva yanî jimara jimara heft ye pîroz e bîrûbarê me êzdiya de. Yani gelek cara wextê xêr û şera dine heft roj. Heft roja çê dikin. Pîrozî çi ye? Ew tiştê ye ew ê ku hemû kesekî bi jiyan pê xetin an rêkê bidetê ku paşeroja xwe bibînitin an berdewamiyê bi jiyana wî bidetin. Me têzdiyatiyê de bi tenê çar tiştê di pîrozê te yên ku peyva pîroziyê sed sedê li ser bête karînan ew jî ax e û hewa ye û agir e û ronahî ye. Çunku ev dibine her çar mukewinê serekî yê di pêkhatê kewkebî yê dinyayê, bê wan jiyan nabitin. Lewa em dibêjin her çar ruknê di pîroz. Û li zorbeyê zora cihên xwe ê di ayînî jî ev ê di ku karên û rewiştên tîtalê di ola êziyatiyê de tê têne gêran. Me îşareta bi wan her çar ruknê di esasî de yê çî agir bitin yan av bitin yan ax bitin yan hewa bitin. Lewa di êzidiyatiyê de rekîza serekî an terkîza esasî ya ku êzidiyatiyê bi karî neyê bo peyva pîrozatiyê di kevnar de û heta vê gavê jî nûke gelek caran de tiştê hatîne di nav de ku peyva pîroz we danaye ser. Pirayê min tiviya ew peyve nête serdanan çunku pîroz we heye û tiştê bête pîrozkirin heye. Wekû caran dibêjin di erebî de meselen muqeddesê heye ew thabit e muqeddes e bes teqdîs çi ku heye tu biçî tiştekî teqdîs key yanî bînî destkar an çêker bête teqdîskirin Çunku reheke wê yan nîşaneke wê pû tiştê ê muqeddes an yê pîroz vê girê de ye. Di êzidiyatiyê de wek esas ê pîroziyatiyê ev her çar ruknê di esasî ne, nabe tu ji bilî wan em peyva pîroz danîne ser. Çunku li def Rebbil Alemînî û li def Xaliqî bi xwe jî pîroziyatî wa lê peyda bûyî çunku çar ruknê di esasî ne û kewkebê jî çêdibe. Bîr û baweriyê me yê di Êzdiya de me gelek tiştê tên pîroz in. Yek ji wan tişta me îman bi Xwedê ya heye ew ku xaliqê hemû tişta ye li erdê. Ev yek jê ye. Ya duyê me hey ji wan tiştê pîroz me hey roj e. Bîr û baweriyet me di êzdiyatiyê de ku roj mezintirîn tişta Xwedê xulqandî û bo beşeriyatiyê girendtirîn tişta ku heke ew roja. Ronaya wê rojê li wî tiştî nebit, ew tişte jiyan tê de çênabit. Pîroz yanî tiştekî yanî muqedes yanî êzdiyatî de gelek tiştêt pîrozêt hene yanî mesen gelekêt hene. Êzdiyatî felsefeka tebîî ye yanî çendîn cejn û helkeftêt me bi sirûştiyê ve û bîr û bawerêt me pê ve girêdayîne. Gelek tiştêt pîroz ê êzdiyatiyê de hatîn wekû av û ax û bay û agir. Ev her çarna geleket pîroz in ê êzdiyatiyê de. Demê Xwedayê mezin Padşay dur ji nûra xwe afirandî, nijandî, ji ax û av û bay û agir kinyat pê ava kirî. Ev ne her çar gelek tiştêt pîroz in di êzdiyatiyê de. Gelek tiştê dî jî heyne meselen sirûştiyet, tebîet êzdiyatiyê de tiştêt pîroz in. Êzidiyetî zorbey zor e caran min îşarete pê day milmilanê digel elmaniyetê diketin. Ne bi tenê lahût e an fikrekî olî ye yan tiştekî thabit e. Na, berdewamiyet e. Meselen berê xwe bide însan. Însan ji çi peyda bûye? Di hemû tikistê di olî ji da. Em bêjin ji qurê peyda bûye. Rebbil Alemîn qalibê Ademî ji qurê çêkirî. Mena ji axê çêkirî. Axe pîroz e çunku esasê beşeriyetê ye. Û ax dîsa vedigeritiye pîroz e çunku deyka hemû xuliyaqet ye, deyka nebat ye, deyka jiyanê ye. Hemû tişt ji axê peyda dibitin. Av heker av nebit berdewamî di jiyanê de nabitin. Heta nûke ji heke tu însanî şirovekeyî wek babetekî dîsa yê ilmî, zanistî, 75 sedê ji qalibê însanî av e. Ronayî heger tu çav nebin û ronayî û dinyayê nebînî yek pêngavê tu bi rê ve naçî. Em ê dibêjin roja pîroz de û roj qibleta mêrê Êzidî ye û em ê bi rojê dua û dirûz û nivêjê xwe dikin. Me gelek babet û tikistên olî jî tên pîroziya wê çendê diyar dikene bi qewl û gotin. Lema li vê derê tê zidiyetî de em dibêjin ev her çar rukne pîroz in çunku bi rastî heger nebin jiyan nabidin. Êzdiya çawa Xwedê nas kirin bêjin Xwedê perês yan jî roj perês êzdî roj perês in. Heyv û roj jî çawa pîroz in. Heyv delaletê wextê şev ba Heyv ronahiyê dete me. Roj jî her wisa roj weke avê ew jî serçaweyê jiyanê ye. Roj heke roj nebe ez bêjim jiyan nabe. Bîr û bawerî êzdiya de wisa ye. Çarşem çima ye pîroz e? Bîr û baweriya êzdiya de çarşem roja çarşemê dinya hatiye çêkirin. Her wisa me cejna çarşema serê Nîsanê jî heye em bêjin Tawusî Melek hatiye ser erdê û dinya kemiliye. Ji bilî wêkê çima çarşem pîroz in bêjin Şêx Fexrê Adiye li wê rojê bûye û li wê rojê miriye jî. Morkirin ava kaniya spî hemî zan her piçûkî me yê ziya bû lazim bête morkirin ava kaniya spî. Dara zergûzê çima ye pîroz e. Dara zergûzê xerqa jê tête dirustkirin. Ez bêjim ew tiştê xerqa jê tête dirustkirin vê darê tête ewkirin ji ber vê çendê ye pîroz e. Xerqa jî bi tiriya xasû milyaketê êzdiya mesela Şîxadî yek ji wan bû Şêx û Bekir xerqa berxwe kiriye û bi xerqa jî êzdî pê son dixwin. Hemû miletan. Roj qedrê wê û qîmetê wê hebûya. Navek ji navê wê rojê li miletê Ariya an li miletê Egrîqa an li miletê Farisiya hebûn wan baweriya wan pê rojê dihatin. Wek wan me Êzdiya dîroka xwe ya Êzdiyatê de em gelek teqdîsê û îhtîmamê û pîrozbayeke geleke mezin em deyne rojê. Êzdiyetî de me peyvek heye em bêjîn qût an an rizqê salê û em dibêjînî pîroz e me qudsiyete dayê berê xwe dêzin û gezivir me babetê ewil wextê min gotî tiştê pîroz jî heyî muqedes û tiştê teqdîskirî jî heyî. A qûtê îmanê an nan êk ji wan babeta ye ku me qudsiyeteke geleke pîroz a dayê. Boçî? Çinku esas e an mesdar e bo jiyanê. Ji kê der peyda dibitin? Ji wê axê peyda dibitin. Çawa peyda dibitin? Bi parastina wê axê û kolana wê axê û dîsan tet'îmkirina wê axê de ew tov bilind bitin bo min bite dêndika germî, ew dênka germî bo min bite nan û ew bite qot û em ê zidî dibêjine nanê qotê îmanê. Çinku Xwedê kerema li gel kirî, îmana jî peyda kir. Layanê avê, eger tu bê şirovekê bîjî av bo çiye pîroz e. Me gelek tiştê theyn di girêdayê avê ve û gelek diyanatê dî jî ew tiştine renge şinek me birîne bi şiklekî rastewxo. Me di êzdiyetiyê de babetekê em dibêjinê jêravkirin an em dibêjinê morkirin. Her kesanekî êzdî xwedê tefalekî bidete yan zarokekî peyda bitin, lazim e bibete lalişê û li kaniya spî mor ketin. Em bo çi dibêjinê kaniya spî? Em bo çi dibêjin dê avê ête morkirin? Çinku di mefhûmê me yê êzdiyatiyê felsefî de em dibêjin av paqijkerê her xelatiyekê ye di dinyayê de peyda dibe. Êt heyn pîroziyet ayîn û êt heyn pîroziyet sirûştî. Ew her çarna me got pîroziyet sirûştî bûyne yanî. Demê dinya kom bûy û jiyan ser rûyê erdî peyda bû. Wê tenyet ayînî şik yanî bes eva her êzdiyatê îşaret ya pê de yanî tiştêt pîroz gelek tiştê dî heyne wekî berat wekî ava kaniya spî wekî zimzim xas û çakêt me nîşangehêt me ev hemû tiştine et pîrozên et êzdiyatê de yanî. Baweriya me de roj hewa roja kewn xuliqî. Wextî Xwedê roj xuliqandî û erd çêkirî û em êzidî diyar bûyîn, me roj nasiye digotina me em roj parêsîn. Yanî me Xwedê nasiye eb rojê. Me îbadeta rojê dikir, çeng û êk heye ew roje xulqandî. Me Xwedê nasiye bi rojê. Em duayê xwe ew ê xwe hemû berê xwe dideyne rojê. Heşê asibê wî ya nîvro ya hêvarî hemû tiştê me girêdaye bi rojê ve. Jiyana me ye girêdaye bi rojê ve. Ey tiştê roj lê nedet em dibêjin jiyanê wî de çênabit. Dayik û bav jî wekî girêdayî jiyana civakiya Êzdiya dayik û bav tiştekî pîroz e. Yani dibêjin li esmana Xwedê û li erdê dayik û bav in. Heft milyaket me hene pîroz in. Heft jimara heft bîr û bawerê me Êzdiya de pîroz e. Gelek care xê mesel me cejna Cemayê heye heft roja tê de gêran me xêr û şer hene gelek car em heftê dikin. Tiştê toza heft ji ber vê çendê jimara heftê ye pîroz e. Darên pîroz me got dara zergûzê ji bilî dara zergûzê deverê êzdiya hene hinek dar û hene xelk xwe tavî jê yan jî mirazekê bikin tiştekî pê ve dadiliqînin miraza xwe dikin yan ewekî lê dikin. Kaniyet pîroz jî ji bilî kaniya spî û zimzimê me kaniya deverê êzdiya kanî hene wekî kaniya tayûbayê bi edrê berê hebû. Ez bêjim hû xirabûye. Kaniyek bû êzdiya hat ser bîrûbawerê êzdiya dê pîroz bû. Êzdî ji deverê êzdiya êzdî hatine serê. Qewl û beyt jî girêdayî yanî çawa her dînekî pertûkaya me jî êzdiya me qewl û ev qewl û beyt û qesîde mayne. Ev qewl û beyt û qesîd pîroz in çêna bi destkariya wan bête kirin. Reb el-Alemîn wextê emir kirî meselen kewkeb bête çêkirin an ev jiyane bête çêkirin. Berê xwe bidê em çi dibêjin? Em dibêjin Reb el-Alemîn emir kir reş û spî jêk veqvard, cuda kir. Piştî hingî kewkeb çêkir. Piştî kewkeb çêkirî em dibêjin ji ronaya xwe çunku eger tu pê terîfa Xaliqê Êzdiyatiyê bikeyî çi ye? Xwedê çi ye? Mefhûmê Xwedê an Xaliq an Rebbil Alemîn em dibêjîn nûr e. Em dibêjîn ronaya. Lewma bo Êzidiyatiyê tiviya ronayê li hemû cihê be. Li her cihekî muqeddes an cihê teqdîsê bidin an cihê qedasetê bidin ku bên rê û rismê di olî lê bêne kirin lazim e çirayekî hil bidin. Ew çira wextî hil Ew delaleta tewacuda ronahiya Rebbil Alemîn ye li wê meclisê an li wî cihî dayê pîroz bike. Êzidiyetî hebûn e. Êzidiyetî neye girêdaye bi qewlekî ve an bi tikistekî ve. Wek felsefe hebûna dinyayê ye. Me wek şilove, wek siyaset, wek gotin me ya gotî li destpêkê Rebbil Alemîn çawa xulqiyeta çêkirî, eger tu berê xwe bideye xelîqê bi xwe, Yewmul Xelîqe an Yewmut Tekwîn. Ne me me cejna çarşemba sor wek dibêjin eger wek êzidiya pê xweştir em bêjin ê sersalê, sersala êzidiya me Yewmut Tekwîne heye em hingî şilove dikîn çawa kewna çêbûyî, ser çi esas çêbûye û bo çi çêbûye û çawa Rebbil Alemîn emir kiriye ku çêbidin. Dîsan me ya hey roja hebûna beşeriyetê eva ku Li cem me rê û rismê tu têne kirin. Reng e gelek carî me li wê der jî îşaret da bi tê ku çawa beşeriyet çêbû, qalibê Ademê bi ruh keft û çawa beşeriyet jê peyda bû. Li hêrê jî bo van çar ruknêt esasiyê di kewnê ku em dibêjîn pîroz in, ne bi tenê em di pêtivî qewlekî ne an tikistekî dînî ne, belku em bi pêtivî hebûnê ne û dîtinê bi çava. Êzidiyetî qudsiyete daye van her çar rukna çimku jiyana jê peyda bû. Belê ekîd ekîd pêkve girêdane heye yanî hindekê teyne civakî hindekê teyn ayînî pîroz gelek tiştê pîrozê heye yanî. Vêca li cem her hindek milete tiştekî pîroz e yanî di felsefa wan de yanî. Li cem me êzdiya şik me got civakê me êzdiya êk ji civanê kevnara ji civakê kevnara gelek tiştê pîroz yê hene yanî. Eva hemû pîroz in yanî bes tiştek tiştekî fertirê heye yanî tiştekî hey pîroziya wî gelek Masteriya hey çekê kêmtir yanî hemû tişt pîroz e yanî. Gelek tiştên me hatine pîrozkirin ji demê. Em dibêjin demê Şêx Hesen, Melî Şêxsin û hêr veda gelek tişt bo me hatine ronkirin û gelek tişt camêrê Şêx Fexir di sebeqêt xwe yê qewlî de, sebeqêt me yê qewlî de hatine pîrozkirina. Û gelek jê tebîetê ve em girêdabûn, me pasta wê tebîetê ew tişt ne pîroz bînin li me. Yanî hindek tişt me yê teng gelek dikevnin li berî diqarîn em bêjin berî 6000 saliya yanî li wextê rojperêsa gelek tişt bo me hatine teqdîskirin an gelek tişt bo me hatine pîrozkirin di wî wextî de û gelekî dî jî Piştî hed û setêt me hatine danan, li wextê Melî Şêxsin û Şêşims ewan hed û set bo me danan, di wî wextî de gelek tiştêt me yê dî jî hatine pîrozkirin. Çira tiştekî pîroz e me got roj ye pîroz e li cem Êzdiya çira jî Delaletê hindê di rojê cejn û helkefteyan yan êvarê wan çira tête vêxistin. Ji ber vê yekê çira tê tiştekî pîroz bîrûbarê Êzdî. Her wisa zeyta zeytûnê jî ew çirayê tête hilkirin ji wê zeytê ji wê zeytê zeyt pê de dikin ew çira tête hilkirin. Dara zeytûnê jî her wisa ye giring e. Me ji bîr kirin bêjin dara zeytûnê çengû zeytûn jê te dirustkirin. Zeyta zeytûnê me li perestega pîroza laliş me Me haya zeyta zeytûnê ji bo van çiraya taybetî cihekî wanî xas haya ji bo ji bo çiraya têta çêkirin. Pîroziyatiya durist ya sed sedê ya resenetiya pîrozî lê dikevitin ev her çar ruknê tenê ne, nabit em munaqeşê an mucadelê ser bikeyn çunku ev esasê jiyanê ne. Bes em zorbeyê zor e cara ez dibêjim perestgeha Lalişa pîroz. Pîroziya Lalişê ji çî peyda bûye? Çunku ew ava pîroza lê ewa ku em min nuka bo te îşaret pê dayî çîn zarokê dixwe li wê derê jêr av dikeyn an jî çîn mor dikeyn kaniya spiya lê aveke pîroz e. Perestgeha Lalişê ye pîroz e çunku li wê axa perestgeha Lalişê zorbeyî zora caran û di mîtolojîya û felsefa êzdiyetî ya kevin de viyaba pirtek ji axa Lalişê daîmen li gel te be. Nuke jî me şiklê wê hey em bijînê berat.